Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê radiwestin li ser neçarkirina PYD û PKK ji malbatên pêşmergeyên leşkerê roj ku nûçeyên dûr ji rastiyê yan jî nerastiyan bêjin li ser pêşmergeyên leşkerê roj bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ebdulletîf Mûsa akademînasê Kurd gotobêj bikim. Niha tevlî bultenê dibe birêz Ebdulletîf hevdema te baş be ji ber çi PYD, PKK malbatên pêşmergeyên leşkerê roj neçar dikin ku nerastiyan bêjin. Destpêkê daxwaza min ji Xwedayê mezin û dilovan e ku bi rehmeta xwe bixê çi kesê ku canê xwe xistî qurban bo xizmeta Kurd û Kurdistanê û her wiha spasiya hemû karker û karmendê Arka Rojavayê Kurdistanê dikim ya ku ew timî li gel xelkê Rojavayê Kurdistanê bi xweşî û nexweşiya we û ez spasiya we dikim. Wekî ji her kesî re diyar e ev kesê ku rewşa Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û rewşa Sûriyê bi giştî dişopînin. Ev rewşa li Sûrî rû didê, ev krîza Sûrî ji hemî salê ve heta niha krîz li ser sê asta dibihûrê, ser astê serbazî Em dibînin ku heta niha kuştin û şer û dervebedrî berdewam e. Hîç aliyekî nikarîbû ku nikarîbû ku li ser bikeve. Li ser astê siyasî em dibînin îro mixabin îxfaqeke siyasî heye ji mujtemeyê navdewletî. Hemî kongrê kongrê Esetana û Cinêv îro nikarîbûn ku rewşa Sûrî çareser bikin. Her wiha ser astê mirovatî jî em dibînin îro ku penaberî û zirûfê nexweş berdewam in. Sebaret bi pirsyara cenabê te amaje kirî ev kiryarê ku îro Partiya Karkerê Kurdistanê û Rêveberiya Xweser û Qesedê yê ku îro bi serperiştiya Mezlûm Ebdê îro ku dikin gefa li malbatê Pêşmergê Roj dikin Ev tişta kiryarekî gelekî şaş e, nakeve bin xizmeta miletê kurdî de, nakeve bin xizmeta yekrêziya mala kurdî de. Ev roja roja Rojavayê Kurdistanê yê ku di gelek zirûfê hestiyar re derbas dibe ku îro çavê xelkê hemû e, çavê komelgeha netewî, çavê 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 Emrîkiya, çavê Rûsya îro hemû li xelkê Rojavayê dixwazin xelkê Rojavayê Kurdistanê bibine yek. Îro pêwîst e ji Ji Partiya Kerkerê Kurdistanê û ji Berêz Mezlûm Ebdê ku îro va kiryarê şaş rawestînê ev kiryar ev kiryar nakevne di xizmeta xelkê Rojavayê Kurdistanê de. Birêz Ebdulletîf, ji xwe pirsyarek sereke heye yanî armanca PYD pkk ji vê siyasetê çi ye? Dixwaze bigihê çi? Çi armancekê pêk bîne? Berêz îro wekî min ji cenabê te re niha amaje pê kir, îro Komelgeha Navdewletî hemû çavê li xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Îro dixwazê Rojavayê Kurdistanê bibine yek. Îro tê watê îro teyarek heye li Rojavayê Kurdistanê naxwazê ku ev mufawazatê Kurdî Kurdî ser bikevin. Îro teyarek heye dixwazê hemî tiştê ku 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 Rojavayê Kurdistanê pêş bibe bê çareseriyekê ji kêşa vê miletî re deynê, dixwazin bibine serî va kiryara bikin. Îro wextê em behsa va kiryarê serê malbatê leşkerê roj ku em îro ez ji we re bêjim dixwazin derfetê bidê min sê çar deqa ji te re tiştekî şirove bikim. Em dixwazin ji temaşevana re hemû we bidine diyar ku ev pêşmergê Rojava kî ne. Ev pêşmergê Rojavayê Kurdistanê hemû xelkê hemû kurê kurê vê welatî ne, hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Hemû hewiyê hewiyê Sûrî waran e, hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Îroj heqê wa ye ji gor hemû mewasîqê diwerî ku vegerin Rojavayê Kurdistanê, mewasîqê Umemul Mutehideyê dibêjin li kulî şe'b el heq fî teqrîr el mesîr îro ew jî pêwîst e îro PYD û pkk îro wa vegerin Rojavayê Kurdistanê ku mil bi milê mil bi milê birayê xwe yê şervanê YPK ku êrîşê li ser Rojavayê Kurdistanê bisekinîne. Ev tişta ku îro tê kirin bi rastî sivkayetiya bi armanca Pêşmergê Leşkerê Roj sivkayetiye bi xwîna Pêşmergê Leşkerê Roj yê ku îro şerê DAIŞ tê şikandin. Ev Pêşmergê Roj bi rastî cihê şêhnazî ye. Ku îro li ser rêbazekê ne rêbaza Mela Mistefayê Mela Mistefayê Nemir ku îro merciya we cenabê Serok Barzanî ye yê hilgirê meşrûê netewiyê Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê. Yanî îro bila ji bîra me neçe cenabê Serok Barzanî wextê ku îro li sala 2014 wextê pêşmerge şiyandine Kobanê weke erkekî netewî wextê dîfaa xelkê Rojavayê Kurdistanê kirin wextê wextê Şêx Ehmedê Barzanî sala 1925 wextê pêşmerge şiyan di mehana Şêx Seîdê Pîran ve. Ez ê axaftina te birim yanî ev ne cara yekê ye PYD em bêjin. bi vî rengî teamulê dike li gel pêşmergeyên leşkerê roj, wan bi murtezeq bi nav kirine, gefan li malbatên pêşmergeyên leşkerê roj dixwin. Yanî ne tiştekî nû ne cara yekê ye. Lê vê carê ev siyaset girtiye ber diriya vîdeoyan re malbatên pêşmergeyên leşkerê roj neçar dikin ku nerastiyan bêjin, wan neçar dikin ku li ser pêşmergeyên leşkerê roj biaxivin û dev ji pêşmergetiyê berdin. Yanî ji ber çi gotinên li gorî xizmeta xwe diriya van vîdeoya hata re belav dikin. Mamosta Lava, dîsa ez tekistî ji navê tê berêz dikim ku ev kiryarê têne kir îro kiryarina şaş in. Nakevne bin xizmeta xelkê Rojavayê Kurdistanê de. Pêşmergê Roj wekî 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 alem hemû we diyar dike we dinazê eqîdeke we eqîdeke netewî ye, eqîdeke kurdayetî ye. Pêşmergê Roj îro bi îtîrafa Amerîka îro qeweteke qeweteke li milê li milê li milê Pêşmergê Kurdistanê em spas Siya Cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin, em ji weka akademiyekî siyasî îro em bêjin wextê Cenabê Serok îro dema va pêşmerga dike, pêşmergê Kurdistanê xwe isbat kirine mil bi mil li sîstema berevaniya Kurdistanê li mil mil gel pêşmergê me yê Başûr ku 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 yekem car tê DAIŞ şikandin ku îro şerê şerê cîhanê hemûyî kir şerê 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 irhabê hemûyî kirin ji dêl cîhanê ve ji ber wilo îro gelek kes wane xweş e ku îro pêşmergê roj navê wa derkeve ku îro pêşmergê roj Îro çavê xelkê li wa pêşmergê roj kî bêjê bila çi bêjê bes pêşmergê roj ne murtezeqe ne pêşmergê roj îro îro quweteke mu'tedil e yekemîn qeweta di mentiqê de destê wê neketiye di şerê irhabê de bel bil'ekis pêşmergê roj îro yê dîfa li xelkê Kurdistanê kirine pêşmergê roj wextê dîfa li sinorê Sihêla û Rebî'a dikirin û li Şingarê dikirin Netiştin DAIŞ herê li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê. Siyaseta xwe dixwaze çi rastiyekê veşêre birêz Ebdulletîf? Wekî min ji te re gotî dîsa ez tekez dikim ku ev tiştê ku têne kirin îro xizmeta yekrêziya mala kurdî nayê kirin. Pêşmergê Rojava pêşmergekî li ser eqîde eqîdekî mezin in, bîr û baweriyên mezin in, baweriyên Mala Mistefayê Barzanî ne. Ev dixwazin îro Pêşmergê Rojava bi rastî nuqteke reş bikina di dîroka we de, dixwazin ji xelkê re bidine diyarkirin inu tiştek nîne bi navê Pêşmergê Rojava. Piştî hemû tehdîd li Pêşmergê Rojava kirin, piştî gotin murtezeqe ne, piştî gotin Pêşmergê dolara ne, piştî mekîna we ya îlamî feşel anî. Bil'ekis Pêşmergê Rojava her wiriya û rola we bêhtir li nav xelkê mişa bû. Pêşmergê Rojava roj bi roj Bi serperiştiya Cenabê Serok Mesûd Barzanî ku îro wekî mûmekê li her çar parçeyê Kurdistanê Pêşmergê Roj îro projeyê Cenabê Serok Mesûd Barzanî ya di bin xizmeta wî de ya her ka car carekê emrekî bike ku ev pêşmerge herê dîfaê li kî başê Kurdistanê bike Pêşmergê Roj hazir e ku herê bike. Belê. Zor spas ji bo mêvanê min birêz Ebdullatîf. Tiştekî tiştekî cenabê te heke di derfetê bidê min tu bêjî îro ji ji PYD û û ji berêz Mezlûm Ebdê tê xwestin yê ku îro li ser wesîqa ser wesîqayek rêziya Kurdî hîwar li Kurdî li Kurdî îmze kirî pêwîst e jê ku îro mesûliyatê xwe rabê ku îro muhawele bikê ev incah li hîwar li Kurdî Kurdî werê kirin ji ber bi rastî miletê me yê Rojavayê Kurdistanê îro rewş gelekî têk çûwa îro ji va siyasetmariyê Rojavayê Kurdistanê tê xwestin ku xwe bikine yek xwe bikine yek rêz ku va mufewadata bibine serî û îstîfadê ji rîaya mubaşir ya cenabê Serok Mesûd Barzanî bikin yê ku her tim xizmeta her çar parçeyê Kurdistanê dike wekî wacibekî xwe yê netewî û ez spasiya cenabê we jî dikim. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Ebdulatîf Mûsa, Akademînasê Kurdî îro ti mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.